Rêwresmê behîdariya Şehîd Nîçîrvan Hata li gundê Girê Reş ya girêdayî bi herêma Dêrikê ve Rêxistina Parta Dîmoqratî Kurdistanî Sûriya li Girkêlegê beşdariya xwe diyar dike ji roja yekem ve. Heman rêxistinê roja Înê rêkeftê 23 meha yekan û bi hilmeteka pir mezin ji berpirs û layîngerên wê rêxistinê ku hijmar bi seda bû, serdana konê behîdariyê hat kirin. Kofiya bû kewnî lal dile û kofiya bû kam ez dengê saza cejna Newrozê di adarê de me her wekî rewşa gula me kesk û sor û gewr û zer rewşa li malê şah û xumkarê de me perdê tembûra şivanim her yek awakî didî rewşa bilûra me mome ji koka spîndarê te me. Mezin gundê Nedewa Kurd dihate pêkanîn ji aliyên ewleyanên yê dilreş, şofînîst ê ku naxwazin navê Kurd bibihîzin ku pêk hat ji aliyên va kesên tundira ser xaka Kurdistanê nemaze piştî gotina serokê netew yê netewa Kurd Mesûd Berezanî ku got ji mafê rewa ye ji Kurd re, ji miletê Kurd re weke milet ku istiftayê çêke ji bo ku Kurdistan serbixwe be. Ev şehîd ne tenê şehîdê vê malbatê ye, ev şehîd şehîdê me teva ye. Şehîdê tevaya Kurdistanê ye. Erê bira, erê bira çiqas xweş e navê te hey pêşmergên qehreman, hey can fîdayê Kurdistan, xwediyê senger û xebat, parisvanê welat, bi rimet û fîdakar. Hey kurên guhdar û Rostem leşkerê rojên giran, ala rengîn hîn bilînkên ser milên xortên ciwan. Keske sor nîşana cengê bidine pêş roja me hat, dengê topa bidine dorê roj di şerqê de hilat. Xwe li ser min negirî wan histira nebarîna. Ez diyarîkek giran bûm bo axa welatê xwe. Ez gelekî hêja bûm bo hemî kurdê xwe. Dayê, ez nîçîrvan, berxê li ber singa te, îro ne li civata te me, li civata Şêx Seîd û Qadî Mihemed im, li civata Berzaniyê Delal im, li civata Murad im, li civata li civata Comerd û Besam û Basil im jî ez. Kurd di sengera kerameta berxwedanê de şehîd ket, şehîd ew kes e ku bihatirîn tişt ew jî ku rihê wî ye. Dikê gorî da kesên dî bi azadî bijîn. Piştgêrî û milmilaneya welatiyên Rojavayê Kurdistanê bi malbatên şehîdên xwe re nimûneyek e ji yekrêzî û birayetiyê û tê wateya ku sînorên Sykes-Pîko nikarê tu cudayiyê têxê nava birayan. Berzan Hisên Gundê Girê Raş, Ark.